Eve fermanberên hikûmetê ne, belê karekê dikin ku kulturê Kurdan bo sedan salên dîn bihête parastin. Piştî nexşet hête durustkirin, bi dirêjayiya demê ew li dewamê ev kiçek kar dikin da ku wî nexşey bikene tabloyeka destkird. Ev pênc sal e li vêrê kar dikim. Ji dem ji mêr saet heştî spê de em tê heta du nîv em dewamê li vêrê dikîn. Karê destî em dikîn gelekî bi zehmet e. Bes pa zewqa jê tê de heye yanî em şên vêrê sebra me tê em şên vî karî bikîn. Li vêre nexşe bo tête danan. Heta berî demekê ew nexşe bi destî tane durustkirin. Belê demeke mifa ji cîhana kompîuterî wergirtiye. Û dîzaynê berê ne wekî nû kevû, yanî risim tînan taswîrê dirêstahî tînan wekî yek û tişt misawirî taswîrekê bînî û dema tînan ev êrê ser van wereqa çêdikirin da rismî dan nebin û da neqil ken, yanî da rismî neqil kene ser vê wereqê û ji vê wereqê şînî neqil dikire van wereqa û ev wereqe jî bi wana ji Îranê dihatin. Hecmê wan ji vê meztir e, ev hecme gelekî biçîk e. Kargeha mehfîrên destkird bi destên Pakistaniya hatiye danan. Li destpêkê bi dirustkirina mehfîrên mezin dest pê kir. Nûke jî berdewam e li ser dirustkirina tablo û diyariyên destkird. Rêveberiye li destpêka salên notê em şîn bijîn an jî li domhêka salên 89 heta notê yê hatiye damezrandin ser destê hindek kesên Pakistanî û avakirina wê û dirustkirina wê li vêrê wan dest pê kirî û danana vî şût van amîrên karê ku kar ser tête kirin heta ku xelkê Duhokê fêr bûye wê şûlî piştî hingê ewan şûl teslîmî xelkê Duhokê kiriye. Serê wan mabeyna 40 hezar 50 hezar dest pê diket û heta 70 80 hezar û heta çîte 500 hezar milyonekê jî yani dîf hecmê wî dimînî dîf bilindî û firehiya wî dimînî. Kurdistan û Duhokê ne karê Kurdistanê ya karê Duhokê yani ev Yên li vêrê kar dikin fermanber in, sereray ku karekê zehmet dikin. Belê piraniya wa heta nûke girêbest in. Plan bo berfirehbûna vê kargehê heye, belê ew pêtivî bi piştevaniyeka zêdetir in. Berhemê me wî diyarî çû bû gelek ciha. Ji wana em şîn bêhna li Amerîka, li Ewropa, li van ciha hemiya yê çûy. Li salet kevin de ta nûke dê îstîaba gelek heta 200 mirov 300 mirov li vê dikirin cihê heyî û şên şûl bikin li vêrê. Belê me bi tenê 35 fermanberê li vêrê. Îhtîmam bete dan şûrê destî ku em şên bêjîn ev jî êk ji wan tişta ye an wan êk ji wan rêka ye ku em folklorê xwe yê devera Badînan û taybetî yê Kurdistanê bi giştî em vî folklorî li dev xwe rakeyn û çilêneyê û heta hetayê bimînît. Çend teyve? Bazarê wan heye. Lê ne bi dîvxwasta karbedestên wê kargehê ye. Xelk jî wekû karekê destî û qayîm û li ser xwastên xwe van tabloyan bi xwe dirist dikin û dikirin. Wela ez hatim we vêrê min şîar kirîn. Du şîar êk bûbûn êk bû cîrana me bû. Min me daxwaz kir û gelek me dîtin û gelekê can bûn û serê wan jî gelekê munasib e. Rêveberiya mehfîrên destkird take rêveberiya hikûmî ye ku dahatekê kêm ji hikûmetê werdigirît, beramberê wê jî dahatekê bo hikûmetê dizivrînît. Eger planên baş bihêne danan dê sê beramber wî pareyê werdigirin, pareyî bo hikûmetê zivrînin. Dirustkirina karên destî li kevin de kiltûrek bûye di nava Kurdan de. Evên li vêrê heta nûke berdewamî daye wî kiltûrî. Berê herî wekî ew dibêjin, pêtivî harîkariyeka pitir in. Da ku bişên wek welatên cîhanê ev kiltûrê di nava Kurd de jî heyî biparêzin û berdewamiyê pê bidin. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.